5 سال برê roja dehê cotmehê êrişa herî mezin a ku li Tirkiyeyê bi destê Daişê çêbû li Enqereyê pêk hat. Du endamên Daişê li ser mîtînga HDP Aj bû Aştî û Demokrasiyê bombeyan teqandin ku di encamê de 103 kes hatin kuştin, bi 4 aliyê Tirkiyeyê meyt hatin hinartin. Li Amedê jî Abdullah Erol hat kuştin ku ew jî tekoşerek aştiyê bû. Salvegera bûyerê de li Amedê platforma KED û Demokrasiyê ji bo bîranînê li ber îstasyona trênê bernameyek li dar xistin. Daxuyanî hat dayîn û hat îfadekirin ku bombeyên di sala 2015 de li seranserê Tirkiyeyê teqiyan bingeha aştiyê hilweşand, taybet daxwaza Kurdan Aj bû Aştiyê jî hedef hate girtin. Ketkarên sendikayê bang kirin ku ew li ser şopa rêhevalên xwe yên cangorî ji bo aştiyê bimînin û banga aştiya cîhanê kirin. Berdevkê platforma KEDê Doğan Hatun dibêje hatina bahev a Kurd û Türkan ji bo aştiyê hedef hate girtin. Takînê mezin çêbûn takîn tê wê watê ji bo me nav Tirkiyeyê de kesê ku bi Kurdara têkilî datîne bi hevra tifaq datînin qotkirina wî bû. Ev takîn belê bi rastî kesê ku şehîd ketin tev jî hevalê me ne lê ji wan sedî pêncî zêdetir tev hevalê me Kurdistanê bûn. Dina jî tev hevalê me em navber nakin navê lê hevalê me wê derê nav me xwestin navberekî fira bikin nava me kesê ku silav vide Kurda, kesê ku nêzîkbûyîna Kurda be, kesê ku bi çavekî paqij li Kurda binêre dixwazim wan qut bikirim. Li bi rastî em bêjin ji sedî sed ser neketine. Lê tesîrekî mezin li ser rê hevalê me Tirka çêbiye. Êdin daha parî bi mesafe nêzîkê Kurda dibin. Ser Kurda jî dema daxifin bi peyvê piçûk daxifin, yanî ne peyvê giring bû mezin. Fikrên xwe, ramanê xwe wek pêşiya takînê nayînin ziman. Pirsgirêkekî wisa heye. Samet Ucaman jî destnîşandike hat xwestin aştiya civakî li Tirkiyeyê were rûxandin. Mixabin ew gav hikûmet vîya hewayê nêz nedibûn. Digotin işte hinek xortên bihêrsin, hinek hêr ketine û vîya hewayê hatiye diyarkirin. Lê em zanin yani bingeha vîya El-Qaîde, İxwan, El-Nusra, piştî hat gihaşt Daişê. Tabii vana hemû hêzên ku paramilîter li rojaleta navîn xwe din diyar kirin. Ev hêz bi wî hewayê xwe de ew kirin, dide meşandin. Li Tirkiyeyê zî bingeha vî tiştê hatbûn diyar kirin. Êdî ji bo ku civak nekije serhev, yek ewkekî ne de diyar kirin. Hûn zanin weka ku işte ji Kobanê dest pê kir ev tişt hat gihaşt heta vî ewkê. Yani hemû tişt bi heve girêdayî bû. Ve kronolojik gava tu lê dinêrî ev ya bi hesab hatbûn kirin û li ser civakê ji bo ku tefandina civakê, belavkirina civakê û civakê ji hev bixînin, ji hev bipeşkifînin li ser wî bingehê û ser wî armancê hatbûn diyar kirin û hatbûn şiyandin. Hêja gotine ku doza qetliama garê li Enqereyê hin didome. Dozgeriya Enqereyê di heqê 36 kesan da doz vekir bû. Hat gotin ku berpirsê Daişê ê Tirkiyeyê İlhamî Balî fermana êrişê dabû. Ku dozgerî êrişa Enqereyê weka dewamiya êrişa Sirûcê bi nav dike. 14 kes di vê dozê de tên dadkirin ji bo wan 100 caran cezayê hetayê tê xwestin. Doz heftê mijdara 2016 da dest pê kirbû. Malbat û qurbaniyan her sal li ber ciyê êrişê bernameyên yadkirinê li dar dixin lê îsal polîsa müdaxaleya bernameyê kir. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.